îro li paytexta Sûriyê Şamê hevdîtinek hat li darxistin dibin navê hevdîtina bi xelkên Hesekê re yan jî nûnerên parêzgeha Hesekê re. Ev civînehan ji hêla Komîteya Amadekar a Kongreya Diyalogê a Niştîmanî ve hat birêvebirin. Lê li hemberî evê civînê nerazîbûn ji hêla partiyên Kurd derketin. Bi taybet Partiya Pêşverû û a Çep a Kurd li Sûriyê ragihandin ku Kurd di wê derê de hatine paşguhkirin nexwasim ku vexwendin bi rengekî take kesî hatiye kirin û nûnertiya tevgera Kurdî a siyasî li wê derê neamade bû. Partiya Demokratîk a Pêşverû a Kurd li Sûriyê nerazîbûna xwe li hemberî vê civînê nîşan da û got ku li darxistina vê hevdîtinê li derbeyî parêzgeha Hesekê pirsnîşanan derheqê rastiya hevpariyê derdixîne holê. Partiya Pêşverû dibêje ku vexwendina takekesî û dûrxistina nûnerên tevgera siyasî a Kurd paşguhkirina yek ji pêkhateyên sereket di Sûriyê de ye û li dijî prensîpên diyaloga niştîmanî ye. Her wekî partî dibêje ev nîzîkatiyên bi vî rengî xizmeta serxistina Komîteya Amadekar nake. Li tenişta vêyekê Partiya Çep a Kurd li Sûriyê got ku Komîteya Amadekar a diyaloga niştîmanî dûrî rastiya xwe ye. Partiya Çep diyar kir ku ne tenê li heremên rêveberiya xwe ser lê belê li hemû heremên Kurdan û gelê Kurd ev komîte dûrî rastiya xwe ye. Her wekî got jî ku ev tevgerên bi vî rengî wê li hevhatineke niştîmanî çê neke berova jî dê rewşê xerabtir bike û nearamiyê li Sûriyê bi giştî bela bike.